Bi sedemê peydabûna çendîn qeyranan girêdayî jiyana hewlatiyan ji wan a qeyrana gazê û panzînê û gazê û giranbûna ahên xwarinê, civata parêzgeha Duhkê digel hejmareka rêveberên peywendîdar kom bû û Serokê Civata Parêzgeha Duhokê jî ragihand ku ya pêtivî bo çareserkirina van qeyrana dihête kirin. Ew encamê ku em gehiştînê û ew gileyî û xemsariyê ku dê hebin, dîma biryara me bû ew ku em hindek tişt renge peywendî bi desthilata ve heye. Ewa peywendî bi desthilatê me bi xwe bi xwe ve heye wek Encûmenê Parêzgehê di sinorê îdara xwecihî ya parêzgehê de îşallah dê kar bikin ku ku bêne çareserkirin. Ew ê di girê de hikûmeta herêmê bin digel hikûmeta federal çunku înzan erzaq tiştekê yê merkezî ye ji Bexda ve sotemenî bi hemî rengê di xwe ve girêdayî dîsa ya ya hikûmeta herêmê ne. Bo awana em li nêzîk bankêş ancî mêvandariya parlamantarê dixwe yê di Bexda û yê Tevlêrê jî bikeyne ve. Ji layê xwe ve Rêveberê Sotemeniya li parêzgeha Duhokê behsê gaza şil kir û ragihand ku rojane nêzîkî 140 tonnên gazê bo parêzgeha Duhokê dihên û ev gaze têra xelkê parêzgeha Duhokê naket. Pişka parêzgeha Duhokê ya Gaza Şil ev e sê roj e ku ser heşt tankira bo me birê dikin. Berîngê ser heft tankira birê dikin. Heft tankir yanî 140 ten rojê. 140 ten eger bê tu em ser akîncîbûyê parêzgeha Duhokê dabeş bikîn kêm e roj. Serbarî akînciyê parêzgeha Duhokê me zêdetir 100,000 xêzana aware û penaber û Xelkê divê tenê ku li sinorê parêzgeha Duhokê dijîn. Ew ê dihejê xwe vê xwazê bi kar tînin. Herwesa derbarey panzînê rêveberê sotemeniya da diyarkirin ku parêzgeha Duhokê du jêrêder hene, ji wanan jî herêm rojane 288 hezar litrên penzînê dihinêrît û Iraq jî 216 hezar litrên penzînê dihinêrîte parêzgehê, lê ev rêje têra parêzgeha Duhokê naket. Bi hesa banzînê wekû bo parêzgeha Duhokê ji derê tu em her car bijîn tu jê der. Beşek ji herê ji hikûmeta herêmê tê ew rojê 288,000 lître û rojane bi şêwekî rêkûpêkirkî hebe. Ya dî beşê dî ji hikûmeta fîdral tê rojê 216,000 lître. Ew daymen kêşe hatê dayê, yanî her wext kêşeyek li naverast û cinobê Iraqê çêbibe, kêmbîna banzînê ya sotemeniyê li wê re hebe, ew vê pişka parêzgehê herêmê ne ya Duhokê ya parêzgehê herêmê hemiyê dibirin vediguhizin wê rê. Dihête zanîn li van salên dawiyê li Herêma Kurdistanê û taybet parêzgeha Duhokê çendîn qeyran serheldayne û girêdayne jiyana hewlatiyan û bûyne sedemê bêzarî û dilnerehetiya hewlatiyan. Beyar Amedî, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Duhok.